Piştî ku rejîma Esed proseyeke leşkeriya tund bi piştevaniya Rûsyê li ser başûrê Sûriyê encam da û bi sedan qurbanî û birîndar ketin û bi sedhezaran li ser sînoran di rewşeke xerab de derbider bûn. Deverên başûrê Sûriyê ji destên opozisyonê hin bi hin derketin, li gorî rêkeftinan bi serpiriştiya Rûsyê û rejîmê hatine redestkirin. Roja sêşemê êvarî bajarê Newa rastî topbaran û bombebaraneke tund bi sedan mûşek û rokêt hat. Di encaman de bi dehan welatî jiyana xwe ji dest dan, birîndar bûn. Çekdarên opozisyonê beramberî proseya leşkerî ya rejîma Esed û balafirên Rûsî û milîsên Îranê ku piştevaniya rejîmê dikin, neçar man ku bi rêkeftinekê li gel Rûsya û rejîmê bikin. Her wiha beriya çend rojan jî bajarê Der'a El Beled cihê çerewîskên şoreşa Sûriyê kete di bin destê rejîmê de û gelha dawiya hêzên opozisyonê berev radestkirinê hat. Jê dernexwecehiyên Sûrî ragihandin ku piştî kontrolkirina herdu deverên Til El Hara û Til El Mal yên îstratejîk li bakurî rojavayê Der'ayê ji aliyê hêzên rejîma Esed ve û piştevaniya Rûsyê niha nêzîkî 90 ji sedî ji parêzgeha Der'ayê di bin kontrola rejîmê de ye. Ji aliyekî din ve jê dernexwecehiyên Sûrî ragihandin ku li bajarê Newa yê li bakurî bajarê Der'ayê çekdarên opozisyona Sûriyê roja çarşemê gihiştine rêkeftinekê li gel Rûsya û ev jî xalên rêkeftinê ne. Yekem, radestkirina binke û girên leşkerî li derdora Newayê bo rejîma Esed wek Til Um Horan, Til El Heş yên li bakurî rojhilatî Newayê. Duwem, divê tumana hêzên rejîma Esed di nava nexşeya rêxistinî ya niha de li bajêr nemîne, beramberî rêdanê li ber hêzên rejîmê yên ku şerê DAIŞ'ê li wê deverê dikin. Siyem, radestkirina zîrîpoşekê û topên hawn wek ku destpêk û çekên din wê li gel çekdarên opozisyonê bimînin ta şerê DAIŞ'ê bi dawî were. Çar, destpêkirin bi çareserkirina hemî tometên cor bi cor, çareserî bi radestkirina çekên sivik dest pê dike. Pênc, Fermandeyên ku ji artêşa rejîma Sûriyê veqetiyan, bijardeya vegerê bo karên wan ango ji karxistinê wê li fermandeyan vegere. Şeş, Leşkerên ji artêşê veqetiyay, çarenvîsa wan wê bi çarenvîsa xola wan ya ku di destpêka ku tevlî artêşa Sûriyê bûbûn girêday be. Heft, Her kesê ku bi rêkeftinê nerazî be wê ji newa derkeve, berev bi Idlibê ve biçe û dema derxistina wan wê şandeya danûstandinan biryarê destnîşan bike. Heşt, Kesên ku xwestî ji bo leşkeriya neçar a rejîma Sûriyê dikarin ta şeş mehan çûna xwe bi paş bixin û piştre divê herin leşkeriya xwe. Her li başûrî Sûriyê, li gorî ajansa Russia Today, sibeha roja pêncşemê jî çekdarên opozisyonê li gel aliyên Rûsî gihiştine rêkeftinekê li parêzgeha Quneytrayê ya li başûrî Sûriyê û ew jî tevlî rêkeftinê bûn, xalên rêkeftina wan jî heman xalên rêkeftina bajarê Newayê bû, tenê çend xalên cuda hebûn Ew jî ev in. Hêzên artêşa rejîma Sûriyê wê vegerine cihê xwe yê li gorî rêkeftina sala 1974 an ku ew cih bi navê cihê qedexekirina bikaranîna çekan tê naskirin. Her wiha vegera hêzên navdewletî ku bi ENDOF têne naskirin bo cihê wan yê berê, serbarî ku wê komîteyek bo şopandina doseya girtiyan were sazkirin. Li gorî pêşhateyên dawî li başûrê Sûriyê bi piştevaniya Rûsyê, êdî başûrê Sûriyê jî dikeve jêr kontrola rejîma Esed de, wekû çawa Xûtaya Şama paytexta Sûriyê û deverên Qelemon û deverên din li Humsê û Hemayê, herwiha cihên din hatine kontrolkirin û careke din mîna beriya şoreşê rejîma Esed vedigere wekî berê. Elî Omer, Ark.